Dibê Elî nejî. Dibê Seyyidul Qewmê Xadîm Reîsê qewmê ê ku xizmet ji qewmê re dike. Eger îro di vî dûnema zor de birakî me, avêyekî me ya jî xwe ji me nabike, em xulamê wî bin ev jî ku vî grevê wî wê wî wezîfê bi kurdiya zelala xwe rû dibê vî erkê mabesta dilê xwe em tev ji ra bixe. Em tev destê xwe bide, em tev birayê hev in. Em miletekî ne, dîna me yek e başkan, zimanê me yek e. Bak başkan carna nesîhet min kesê ne dibê zêde bi şêka ez şêxê neheq ra dibêjim. Ez ê êvla Şemsidî taca serê min min alim bû. Hema evê îro ku herin ji partiyê tirka ji bo baş teyariya ma 56 milyar dolar. Ji bo 56 milyon dolar wayê Mihemed Firat an xizmanê te ku navçeyê û got wê anê hatin nûşê jî nîşanî min dan kurê me Mehlevî kurê min hepsê berdan bû şeş sal û nîv hevalê kurê sedê min ê Meresayî de hevalê Mehmezar ce wana di hepsê de îro derî perlemanî bû 56 milyar dolar em divê şêxî şêxê vî miletê ji gere xizmetê vî miletê bêre ew ji te re xulamtiyê dikin ez wek mane ji te re xulamtiyê dikim çimkî te vî erkê wî wezîfê da ez şêx bira xwe destek kir ê îro ê alimê berê na ev ê ku pey partiyê dijmin in ya Seyîd Seyîd Hezretî Pêxember aleyhi selam dibê Seyîd ez Seyîd û bi mane şerîk men seleke terîqe Nebî aleyhi selatu weselam Seyîd Hate Seyîd cem xanima dîtinê ew Seyîd ê qîmeta xwe Hewsa Ez muderrisê bi navê Yasamînê Dimbiliyê Mûşî Atê çayê Ha dest bike. Ha. Ez te re çi bixwînim? Şe'r bixwînim. Aha. Siyaset nîne, siyaset nîne. Va ilm e, tarîx e. Ka te te çi xwendiye kekê? Tamam Seydo. Ya bikirim te bêjim. Xwe bide naskirinê milet te nasan. Di vir de xwe bidin naskirinê. Na na xwe bêje. Ha. Yani bê bê kişandin bê. Bê kişandin. Ha tamam.